Şerê navxweyî ku di pênc salên borî de li Sûriye diqewime bandora xwe da ser civaka Sûrî bi giştî û zarokan bi taybet û civaka Rojavayê Kurdistanê ne cuda ye ji vê bandorê. Tevî ku beşek mezin ji dibistanên Kobanî hatin rûxandin ji sedema şer lê Desteya Perwerdeyê li Kobanî dikanibû hinek dibistan vekirana lê hejmarek ne hindik ji zarokên Kobanî her sibehê şûna berê xwe bidin dibistana ew neçar in ku herin karê ji temenê wan mestir. Mezlûm Qadir zarokê ku di karê serrastkirina otombîle de xebat dike, dibêje, Ti sûde ji çûna dibistana tune ye û ew dixwaze ku xwe fêrî vî karî bike. Wela mektebe nê dorxiye. Mektebê niho sê birê min dorine wê derê. Mektebe dorine mektebê hîn ho nizo nîv xwe wî sê meh ne dorine. Mektebe dibî mektebe felton e. Ez jî hatim vêr kê bov xwe re dişuxul me. Dikanê hû bi me kê xwe bik me sinat e li vêr kê hû bi me sinat ku bo bi xwe re bişixulim sibe mez bim ku merî komê xwe xwedî kê. Yek ji sedemên herî girîng ku welatî zarokên xwe ji dibistanan derdixin û dişînin kar ew e ku rewşa wan a aborî xerab e. Lewra jî zarok neçar in dev ji dibistanên xwe berdin û berê xwe bidin kar. Zarokên di nav kar de di jiyaneke zehmet re derbas dibin, ji ber ku karê ew dikin ne li gorî temenê wan e, lê ew dixwazin ku bi malbatê xwe re bibin alîkar di vê rewşa dijwar de. Elî zarokekî bavê wî nexweş e û ew ê mezin e di mala xwe de, ji ber wê jî ew mecbûr e xebatê bike ta ku xwe û birayê xwe xwedî ke. Ez dişxul be sêv go pere em bikim ji bo wî xwe re û ji zorî birê xwe re sêv go em îş pê îş bibin. Ez dişxulim înê xwe distînim ez dorim didime bo vî xwe sêv go me îş bike. Birê min kes tune ne ez tenkêm ez dişxulim sêv go ji wan re îş bikim sêv go xwarinê em bikin. Bo min nisaxa celta lê xist sêri de nisaxa li erdê. Zarok hêviya jiyanê ne lê di rewşa dijwar de Gelek hêvî tên şikandin û di van şert û mercên zehmet de li Kobanê li tersî jiyana zarokan a normal hêjmarek mezin ji zarokên Kobanê her roj berê xwe didin kar, bi hêviya ku ev rewşa xerab bi dawî bibe. Li tersî jiyana normal a zarokên dinyayê ku bi lîstokê xwe û hevalê xwe li kolanan dilîzin, zarokên Kobanê dev ji dibistanê xwe û lîstokê xwe berdane û berê xwe dan karê mezinan. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.